Di wextekê dewleta Tirk ya dagirker li Sûriye û Başûrê Kurdistanê êrişên xwe yên dagirkeriyê pêk têne, hemwextî vê yekê careke din liv û tevgera çetên wê yên DAIŞ'ê jî zêde bûye li aliyekê çeteyan ji bo xaka Başûrê Kurdistanê dibe, li aliyê din jî şaneyên çeteyên DAIŞ'ê yên li herêmê jî dixe nava liv û tevgerê lê hêzên ewlekariyê taybet hêzên asayîşê û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji bo aramiya li herêmê derb li ser derbê li van şaneyên veşartî yên çeteyên DAIŞ'ê dide herî dawiyê hêzên asayîşê li gundewarên Tel Hemîsê operasyoneke taybet li dijî şanekiya çeteyên DAIŞ'ê pêk anîn di encamê de sê çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin ku yek ji van jî serçeteyê DAIŞ'ê ye. Hêzên asayîşê dan zanîn ku li gel belgeyên li gel van çeteyan hatine girtin derketiye holê ku van çeteyan amadekariyên êrişên berfireh yên li ser herêmê dikir. Hêzên asayîşê herêm ji metirsiya şaneyek din a DAIŞ'ê xelas kir. Hêzên asayîşê li gundewarên Til Hemîsê li dijî şaneyên DAIŞ'ê operasyonek pêk anî. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Asayîşê têkildarê mijarê bi daxuyaniyekê ev agahî parve kir. Hêzên me bi piştgiriya hêzên YAT'ê 80 Tîrmehê li gundewarê Til Hemîsê operasyonek pêk anî. Di encamê de sê çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Asayîşê da zanîn ku yek ji wan jî serçete ye. Ev serçeteyê DAIŞ'ê berpirsê lojîstîkê bû. Hate ragihandin ku vê şaneya DAIŞ'ê plan kiribûn ku êrîşên hovane li dijî herêmê pêk bînin. Operasyon piştî hewldanekî mezin ji bo şopandina çeteyan ji aliyê hêzên asayîşê ve pêk hat. Wan çeteyan xwe di nava konekî li gundewarê Til Hemîsê de veşartibûn. Piştî ku ji deşîşa derketibûn, xwe weke şivanên pez didan xuyakirin. Asayîşê ragihand ku çek û cebilxaneya bi çeteyan jî hate desteserkirin. Hêjayî gotinê ye destpêka meha Tîrmehê hêzên Qesedê jî bîlançoya çalakiyên şeş mehên destpêka salê yên li dijî DAIŞ'ê eşkere kiribû. Qesedê ragihand ku di encama 28 operasyonan de 233 çeteyên DAIŞ'ê hatine girtin. Her wiha deh çete jî hatine kuştin. Qesedê bal kişandibû zêdebûna tevgera şaneyên DAIŞ'ê ya hemwextê êrişên dagirkeriya dewleta Tirk li ser herêmê û got, Her pêlek ya êrişên dewleta Tirk li ser herêmê zêde dibe, şaneyên wê yên DAIŞ'ê jî dikevin nava tevgerê.